قەنجکردن و لێبوردنا مرۆڤێ شل و شەحت. ڕۆژێکی چاقی وی هیندگر فەرەسی و شەریعەتزانژی li wir rûniştî bû. Ew ji her gundên celîlê costanê û ji Orşelîmê hatibûn. Hêza Xudan ji bo qenckirina nexweşiyên wan pêre bû. Hingî hin zilaman yekî felcî di nav nivînan de anîn û dixwastin ku wî bibin hundir û deynin ba Îsa. Lê gava wan ji ber gel torê nedît ku wî bînin hundir û ew hilkişiyan ser bên keremîtik rakirin û ew tevî nivînên wî daxistin navendê ber Îsa. Gava wî baweriya wan dît ji yê felcî re got: Ey mirovo, li gunehên te hat bihurtin. Şerîetzan û feresiyan jî dest pê kir fikirîn û gotin: Ma evê goçêrî Xwedê dike kî ye? Ma ji Xwedê pêve kî dikare li gunehan bibûre? Îsa bi fikirê wan hisiya, wî bersivda û ji wan re got: Ma hûn çima tiştên wiha di dilê xwe de dibêjin? Ma kîjan hesantir e? Ez bêjim gunehên te li te hatin bihurtin, an ku ez bêjim rabe û revê here? Lê ji bo ku hûn zanibin desthilatiya Kurê Mirov heye ku li ser erdê li gunehan bibihûre. Ji yê felcî re got: Ez ji te re dibêjim rabe, nivînên xwe hilîne û here mala xwe. Ew jî di cihde li pêş wan rabû ser xwe, rahişt wan nivînên ku ew di nav wan de bû, çû mala xwe û pesnê Xwedê da. Hemû li vê yekî heyîrê man pesnê Xwedê dan, dilê wan tişe tirs bû û gotin: Îro me tiştên hecêb dîtin. Pirtûka pîroz, Encîl. Silav û rêz xweş bû birayên hêja.